سلطانك. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. نحمدك حمدا يوافي نعمك ويدفع نقمك ويكافئ مزيدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد عبدك ورسولك وخاتم أنبيائك فلا نبي بعده. من رغب في سنة محمد وصل، ومن رغب عن سنته غوى وخسر وضل وانفصل. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الذي أرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، ثم أما بعد. برای مسلمان، ڕۆژئاواییان قەدرگران ژنعمەتە هەری مەزن و خودی تەعالا المگریە گۆرۆژێکی پیرۆز وەکی بێ ڕۆژێ ئەز ناو خەلقی خۆدەم. ئەوە نعمەتەکە مرۆڤ تجاریش وی نکاربێ حەقێ وێ نعمەتیش ئەدا بکەی. و خطبەکە ئینێدا بێگومان بابەت بەر ئینسان گەلەکەن مرۆڤ کە بەحسا چ بکەی. لێ ڕۆژێکی وەکە بێ ڕۆژێ لە بژمرە بتایبەت پشتی 18 ساڵ لە وڵاتی غەریبی و پەنابەری مرۆڤ وەرێ زیارەتەکەی ناو ئەهلێ خوا، ناو دۆستێ خوا، ناو محبێ خوا. زمانی مرۆڤ سەقەتە. مرۆڤ چقا فەسیح بێ، چقا خودی تەعالا بەلاغەتێژی بدێ ئینسان، هەم زمان سەقەت دەبێ، هەم بابەت بەر ئینسان وندا دەبن کە مرۆڤ بەحسا چ بکە. ولكن ئەگەر ئەس تشتێکی بێنمە زمان گو ئەس پێدێ دەستپێکێن خوا بکەم و لوەژی بکەم، پەنابەریە گو ئەز وەتێ دەکەم. بێگۆمان پەنابەری ئێشە، کولە، دەردە، حەسرەتە. مرۆڤ وەختێ گۆش وڵاتێ خوا دەردکەوێ، پەنابەر دبێ، گەلەک تشتاژی دەست وندا دکێ، هەمە ژێرە بنە کول و ئەلەم. سەرۆکێ مووە بۆ حەزرەتێ پێخەمبەرە محەممەد عەلەیهی الصلاة والسلام ئێگۆ بەری مووە پەنابەر بوو، ویش ئەو ئێش دکشان. ئێشا هەری گران دەبێ بۆ مرۆڤ وڵاتێ خوا دەرکەوێ. ji me eger bê hişê wî na, hesret di dilê wî de dimênê. Efrîn, Kobanê, Serê Kaniyê, Derbîsiyê, Amûdê, Qamişlo, Terbispiyê, Dêrik, Engêwer, hemû gundên ku li derdora wê ne. Ji mirov re cihê êşê ye, cihê elemê ye. Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatû weselam demê ku ji Mekka Mukerrem derketiye penaber bûwe, berê xwe daye Mekka Mukerrem. Jê re dibêjê, Ya'lemullah enneki ehebbul biladi iley welewla enne ehleki exrecûnî mink ma xerect. Xwedê zanê bê tu şêrîntirîn welat, şêrîntirîn bajar, şêrîntirîn tax tu li ber dilê min î. Û eger ez mecbûr nebûma, ez ji vî welatê xwe yê şêrîn dernediketim. Bêguman biçûkê we, mezinê we, jinê we, mêrê we, welatê we, gundê we, bajarê we li ber dilê we şêrîn e. Û eger hûn mecbûr nebûba, hûn ji dewsa bav û kala hûn dernediketin. Xwedê Teala ferecê li we jî veke û li min jî veke. Lê penaberî, dostên ezîz, penaberî ne hema jiyana dawî ye di însan de. Ne ku mirov destê xwe deynê ber rûyê xwe û bê xilas her tişt çû. Me her tiştê xwe ji dest da. Me her tiştê xwe li gundê xwe, li bajarê xwe, li tara xwe hişt û emir nema têrê dikê. Emir wext tê de nema ez ji nû re karekî bikim. Ewa şaşiya herî mezin e eger ez berî wez bikevimê. Ji ber ku penaberî gerek ji we re, çawa ereb dibêjin îstîrahet û wihayê, rehetiya mirovekî pêşmerge ku li bin sîbera darekê rehetiya xwe distênî, Piştî wê re berdewam dike berxwedana xwe. Divê penaberî jî ji we re bi vî rengî bî. Gerek penaberiya ku hûn tê de ne her tim we deh bidê ku hûn guhertinekê bixine jiyana xwe de. Bêguman wek mirovekî musulman şikr ji Xwedê Teala ser hemû eqdarî wî ne. Penaberiya ku hate serê me bêguman qedereke ji qederên Xwedê Teala ya Rabbî şikr ji te re. Lê ya şaş, ya xelet Ku hûn îstîslam bikin ji wê qederê re. Ya şaş ku hûn wê qederê neguherin. Hinga nexweşiyana xwe ji dest da. Ji ber vê yekê eger axiftinek hebe ez ji we re bêjim, nesîhetek, şîretek, Ez li ber destê we erd bikim ku ez ji we re bêjim, rabin jiyana xwe ji nû re dest pê bikin. Wacib e li ser we ku hûn li benda mirinê nemênin. Heta ku hûn karibin ji nû re jiyana xwe nû bikin, bingehên hene, qewaidin hene. Ususun hene. Yekem qaîde, biryara xwe ji destê xelkê derxin. Biryara te gerek ji cem te bê. Heta ku biryara te ne ji cem te bê, tu nikarî guhertinekê bixî jiyana xwe de. Di çîrokekê de. Behsa mirovekî sofî dikin. Sofiyê me yê Hindistanê. Dibê axa maldar e, hatiye cem wî şêxê sofî. Dibê jê re gotiye şêxê min, ji min re bide xuyakirin cinet çi ye, cehneme çi ye? Dibê ew şêxê sofî rabûwe xeber kirine. Heşayê kerema we qeda dekevê nizanim çî dihatiyê suala cinet û cehnemê ji min tê. Dibê ê axa aciz bû bêhna wî teng bû destê xwe hilda ku şeqamekê li şêx bixê melê bixê çawa melê tecawuz li ser wî dikê sêva dikê de xebera dikê de. Dibê yekser malê jê re gotiye, şêx jê re gotiye, Ha ew cehneme ye. Ew biryara ku te niha stand, te destê xwe hilda, gotin şeqamekê li bixê, te biryara xwe da awa cehneme ye. Dibê ê axê ew însan hişî wî hate serê wî na biryara teracuh kir, vegera. Jê re got ku aha vê cinet e. Yanî cinet û cehneme biryara te ye, qerara te ye. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de digot, Digot leyse şedîdu bi sur'a. Mirovê mêr ji qewlava bilhara ve digotin ku ê edî. Mirovê edî ne bi edalata ye. Ê ebaday ne bi wan edalatên mezin e. Innema şedîdu men yemlîku nefsehu indel xedeb. Mirovê mêr ew e ê ku karibê tehekkumê di jiyana xwe de bike. Ê ku qerara wî ne ji cem wî ye. Ê ku karê bi xwe biryar bide. Ê ku xelk ne ku wîna deh didin biryara wîna ji cem xelkê ye. Ev bingeha yekem e. Bingeha diduwa wextê ku te ew biryar da ku jiyana te qerara wêna destê te de ye, gelek dost, heval, Yan jî gotina dost û heval belkî zehmet e. Ez qudurbetî ji we re bêjim, gelek derdên hewdelê wê derdora te çin û ên, te pismam, emrê te bû 55 sal, ma tu ji min re ê vê jiyanê yî, pismam, here 24 saeta di camiyê rûne heta mirina te were ji xwe re du rik'et nimêj bike. Ew derdê hewdelê Wê her tim bi qudurbetiyê min dibêjin bê wê te şiqaran bixê. Hêviyê te wê her tim qut kê. Şiyarî xwe be biryara te yî dua, hêviya xwe qut neke. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wa bina xîtabeke ji me musulmana re. Ser zimanê Hezretê Yaqûb, wextê ku Yaqûb ji zarokê xwe re dibêjê herin li Yûsifî bigerin. Ya buneyye idhebû fetehassesû min Yûsufe we exîh we la tey'esû min rewhillah innehu la yey'esû min rewhillahi illel qewmul kafirûn. Bêhêvî nebin ji rehmeta Xwedê Teala, kes bêhêvî nabe illa ew kesê ku bahweriya wî bi Xwedê Teala nîne. Ez gelek cara vê gotinê têrima zimanê min gelek ciha. Gandhi ew zeîmê Hindê gotinekî wî gelekî ciwan e. Divê eger perê te winda bû, ev dînar û dolar û yoro eger ji destê te winda bû, divê tiştekî qîmet ji destê te winda bû. Û eger şerefa te winda bû, tiştekî ku nayê tewîdkirin bi qîmet ji te winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, her tiştê te winda kir. Tiştek nema. Alimek, şêxekî me yê musulman e, îmamek, wextê ku wefata wî hatiye sekeratê mirinê. Feqhî mîna dora wî na rûniştine gotiye Seyda, te ka ji me re bêje seydayê te kî bû, te li ber destê kîjan şêxî xwendiye, em feqhê te ne, em wan seydayê te nas dikin, em silsila te nas dikin, ji me re bide xuyakirin. Gotiye hûn seydayê min dixwazin? Got a. Ew got seydayê min di dirov bû. Yek jî hêkî diz bû û yek jî heşayê kerema wek koçik bû, sar bû. Feqî mana ecêmayî. Yaw şêxê min çawa yekî diz, tu melayê me yî, şêxê me yî, tu alimekî mezin î. Yanî çawa yekî diz te fêr kiriye? Dibê rojekê ez ji mala xwe derketime, min got heye ez dereng vegerim, min mifta xwe ya malê danî cem cîranan û ez çûm. Ez vegeram derengê şevê. Ez deng cîrana bikim razayî. Ez çawa bikim? Dibê elbet derî ma. Mama Helîm. Dibê hûn û mirovek derbas bûa. Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Çi dikê? Got wela mifta xwe min mala cîrana hiştiye û ez bê mifte me û elbet derî ma me. Got Seyda Hesan e. Ez karim te derbas kim. Got tê çawa derbas bikî? Got Seyda qedî Seyda. Roj gera şeş silsilekî mifta 15 20 hezar mifte kar çend çi mifte pê re got ser tık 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 derbasî kêlê. Silah dema kî ye? Wa xwe kille heramî. Wa birayê te yo Somanî dizî. Yaw ku mala te ava û te vê şevê agidar me nehiştin. Welleh îro mêvanê bî. Tu got ez xwe bê ez bên cihim. Ez ê mêvanê te bim. Jî her roj sobî derdiket berî mexrebê dihat. Mêvanê wî ne sê roj e. Her rojê jê dibêjin, Ha pismam, îro şixul çawa bû? Pismamê me dîsa, Ha îro şixul çawa bû? Digo wela îro şixul ne baş bû, bes siba ekîd şixul wê baş bû. Roja dê diwa, Ha wez'ê te çawa ye, şixul çawa ye? Digo wela ne baş bû, lê muheqeq mutleqa siba ekîd baş e. Roja sisiya Îşê te çawa ye? Ew digo welleh ne ba bes soba ekîd baş e. Divê ez seydayê xwe yî diz fêr bûm ku rojekê ji rojan jî ez bê hêvî me. Ev bingehê digo wa. Bingehê sisiya gelê dost û heval e. Madam te biryara xwe da û te qerara xwe xiste destê xwe de û te guh neda darikê hewdenê, rabe planê jiyana xwe deyne. Jiyan bi xal û xwarzîtî nameşê. Bi aqilmendî here jiyanê. Di çîroka de, û li min negirin nizanim ka çi qederî wê çîrok bi wî rengî rast bê yan na, Divê mirovekî cihû, nizanim ser bextê xelkê be ku mirovekî cihû be tirk be misilman be jî bes hema çîrok bilo tê gotin. Divê mirovekî cihû heta ya mesîh kişandibû, nekişandibû efwan. Û her ro dua dikir, Ya Rabbî caîza mezin kerta ya nesîb behra min bike. Her ro Ya Rabbî caîza mezin ya kerta ya nesîb qismetê min bike. Çîrok wê dibêje, Li rojekê ji rojan bêdengek jê re hatiye gotiye pismam di her kerta ya nesîb bikişêne, ma yê çawa nesîbê te bo hê te nekişandiye. Yan jî bi rengekî tê gotin, divê mirovê cihû 24 saeta der dua dikir, Ya Rabbî min bê zarok nehêle, Ya Rabbî min li vê dinyayê bê xelef û zurriyet nehêle. Her roj. Li rojekê jê re got dengek jê re hatiye gotiye pismam di her jinê bêne, lê wela zarok bi bilotos û nayêne kirin yanî zarokên rêyeke wê heye, here bi zewce wê zarok bê. Ji ber vê yekê ji bo xatirê tu guhertinekê bihê jiyana xwe de gerek tu planekî deynî. Ku te plan danî şîreta mîn çara ji te re. Şiyar bibe ji ewhama. Waqi cuda ye ji nazariyata. Waqi'ê ku hûn tê de jiyan dikin eksê nazariyata ye. Ji ber vê yekê sualên vegerin ji wî seydayê me ewil ku seydayê wî di dua digot kûçik wisa bû. Ku çawa kûçik wisa bû? Yaw ku rojekê ez çolê de meşîm ku min liqayî bîrekê bû. Got û çû av vexwe. Got mêze kir ku wî seyekî jî ditiye û dixwaze were avê vexwe. Divê sed dihate ser bîrê, wextê ku dihate ser bîrê şiklê wîna înîkas dikir, tavik înîkas dikir, xwe xwe di nav avê de didît. Wextê ku sed hate nav dihate ser avê şiklê xwe didît. Wextê ku şiklê xwe dît bi tirsa divegera. Carek, dido, sê muhawelat dikirin, her carekê dihate ser avê, mêze kir ku seyek di avê de ye. Dibê bi cara çare xwe avê te avê bê ew siwir bike. Dibê hîn carê min fêm kir ji seydayê xwe yê sar gelek bingehê ku em ji mêjiyê me de bingehê ku nayêne guhertin ew ha min islah kir. Jiyana waqiî ne bi wî rengî ye. Gelek efkarê ku di mêjiyê te de kûr bûne ne heqîqet e. Ji ber vê yekê gelek tu li gorî ehdafê xwe yî waqiî bimeşî. Ji we pêkenokeke dî bêjim ez naxwazim we giran bikim. Şêxek hebû di kitêbê min we'za de derbas bûye. Bi navê xwe Ebû Ezîze bû. Ebû Ezîze melak bû merûf bû li gund de keçê li gund jî hemû nas dikirin. Kîjan malbat keça wîna heye, emrê wê çiqas e û ji bo zewacê ka gihaye ya negihaye. Dibê feqîrî mîna rojekê mektûba ciyê nivîsand Seyda ji min re jînekê peyda bike. Di rîsala xwe de camêro muwasefatê xwe dibêjî. Bi vî rengî dibêjî. Dibê be'ete mru'un li Ebî Ezîzete merreten bi rîsaletin tubkî we tudhiku ma biha. Feqeyekî rojekî seydayê xwe re Ebû Ezîze mektûbek şiyandiye. Ew mektûb hem kenê yekî pê tê hem dîlê yekî jî pê tê, sebebê wê mektûbê. Mektûb çi dibêje? Fîha yeqûlu urîdu minke sabîyeten. Di mektûbê de dibêje ez dawa keçekê dikim. Ê hesnaun me'rûfun ledeykum asluha. Xweşik bê û seydayê min gerek min nas bike ji malbateke mezin bê. We edîbeten we letîfeten we efîfeten. Hem mala bê jî alim bê, şehadatê wê hebin, ji camea xelişî bê û bi aqil bê û hem efîfe bê jî di şerefa xwe de, di irdê xwe de jî keçeke munasib bê. We helîmeten we rezîneten fî eqlîha. Kemal di eqlê wê de jî hebê. Ê ser hala de we tekûnu zate malin wafirin. Perê wê jî berek hebin. Tu'tîhî min ba'di zewacî li ba'liha. Perê wê jî gerek hebin û piştî ku Seydayê Mela Ebdulbaqî mehra wê meqirî jî wan pera jî bidê me. Ê we urîdu minha en tekûne mutî'eten. Û ez daw dikim jî ku ev keçika hana biya min bike. Tutî'u emrî we tuxalîfu ehleha. Terka mala bavê xwe bike, xelas ez jiyana wê ez im, mihwerê jiyana wê hemikî ez im. Divê Ebû Ezîza mektûbek jê re şiyandiye, gotiye, Qed wafana rîsaletuk, mektûba te gihaye me. We muwasefatê ku te xwestine jî me dît. Lew kuntu a'lemu fetatan bimithliha letallaqtu umme Azîzete we tezewwectuha. Eger yek bi van muwasefatê ku tu dixwazî, eger dît, soz, Umm Ezîze bi berdê bixwazî me ji xwe kir, ji te berdê. Te meqsed ji vê meselê dost û hevalên wî ye. Mirov bi rengekî waqiî mesele bifikire. Di esnayê ku te ev biryar dan û hêviya te çêbû û te planê xwe danî, dîsa ez vegerim. Gelek kes wê li dora te hebin wê te ji qerem bixin ku nede axiftinên xelkê. Xelk her tim wê hewl bidin te ji qerema derxin, bişkênin. Şairê ereb dibêje, Dibê tellahî, wellahî, tellahî lew sahebe el-mer'u Cibrîle, wellahî eger mirov dostanî û hevaletî bi Cibrîl re kir, Cibrîl meslê melaîketa ye, ê ku mendûbê wehyê ye di navbeyna Xwedê Teala û pêxemberê wî de ye. Eger mirov gihişte merhelekê hevaletiya Hezretê Cibrîl kir, tellahî. Wallahi lew sahaba al-mar'u Jibrila lem yeslem al-mar'u min qala wa qila. Tu ji gotinê xelkê xilas nabî. Dawî wextê ku tu dê guhertina jiyanê dikî, tiştekî dî zor girîng e tu ji bîr nekî. Ku hiqd, hesed di dilê te de neyê çandin. Ji ber ku eger hiqd û hesed di dilê te de hate çandin, bereket nema dikeve jiyana te de. Gerek xelk ji rexê te ve selamet bin. Îbn Sîna hûn wî nas dikin bi navê Ebû Tib. Îbn Sîna alimekî mezin bû. Gotineke wî heye dibêje, Kun keyfema şîte fe innallahe zû kerem. Tu çilo yî, hêviya xwe ji Xwedê Teala qut neke, Xwedê Teala Xwedanê keremê ye. Weleyse aleyke fîma eteyte min be's. Û tirs li ser te nîne ewqa kêmasiyê ku te kirine, madem Xwedê Teala Xwedanê rehmetekî mezin e. Îllet ne tey bû, şiyarî xwe bi tişta ba. Dê tişt rehmeta Xwedê Teala tê de îş nakin. Îllet ne tey bû, fela teqrebhuma ebeda. Ti tişta nîzîkî wana nebe. Eşşirku billahî wel îdraru binnasî. Got şirîka ji Xwedê Teala re çêkî û tu te'dêl xelkê bikî. Hênganê îşê te xirab bû. Pêxember aleyhî selatû weselam rojekê di şer de, di me'rekekê de eshabî şehîd dikevin. Pêxember aleyhî selatû weselam wan ser wan şehîdan limêj dikî û dirabê nav birîndara digerê. Niqayî mirovekî birîndar dibê, di dawa diya xwe de rûniştiye, wecî wîna hemik toz û gemara erda me'rekê ye û diya wîna tozê ser wecî wîna radikê. Hê wilo wefat dike, şehîd dibe. Diya wîna bi kezebekî şewitî, di haleteke atifî Çavê kurê xwe darê û destê xwe ser sînga wîna û ûrî wî re derbas dike. Wextê ku digihê zikî wîna, ûrî wîna, mêze dike tiştek bin zikî wî de ser wîna cilî wî de hebe. Cilî wîna vedike ku wî kurê wêna dike li ser mêhda xwe girê dana ji birçîbûna. Yanî texeyul bikin, ez dixwazim hûn ev mewqif pîşa we bikin. Însaneke di me'rekê de birîndar bûwe, di dawa diya xwe de şehîd dikeve, wek jî mîna hemitoza ji birçîbûna du kevir li ser zikê xwe girê dane, di wê haleta atifî de diya wîna gotinek ji devê derdikeve, dibê fuzte bil cenneti we Rabbil Ka'be. Dibê bi Xwedayê Ke'bê tu mizgînî tu biheştî yî. Yanî mewqifkî vî rengî kî ji me li wê dirê be ku bê înşaellah. Pêxember aleyhî selatû weselam bingeh serrast kirin. Jê re dibêje, Wema yudrîkî, tu tişt ku zanê? Tişt ku zanê? Le'ellehu teheddese fî ma la ya'nî. Û qetê ev mesele di mêjiyê me de heye were. Tişt ku zanî ku kurê te behestî ye. Tevlû ku şerê cîhadê de ye. Tevlû ku li gel Pêxember Muhemmed eleyhî selatû weselam e. Pêxember eleyhî selatû weselam merteba şehadetê, mizgîniya cinnetê nadiyê de ji tirsa ku têkilî yan jî axivî bê yan derbasî babetekê bûwe ne îşî wî ye, ne karî wî ye. Ji ber vê yekê wextê ku we ev guhertin xiste jiyana xwe de, girîng e ku tifaqa we hebe, girîng e ku hiqd û hesed dilê we de çênebe. Pêxember aleyhî selatû weselam carekê li camiyê rûniştiye eshabê wî li dora wî ne. Pêxember aleyhî selatû weselam ji sehabiyê re dibêje, Yedxulu l-ane aleykum reculun min ehlil cenne. Niha wê mirovekî bi heştî derbas kir. Cih de çavê sehabiya hemû li dergeh meyze dikin. Ka ev kî ye? Ev kî ya sehabiya yê ku Pêxember eleyhî selatû weselam nizgîniyê diyê de? Divê meyze kirine zilamekî normal, ne kes wîna nas dike, feqîr, belengaz, pîlavê wî ji destê wî de ne, atarê destmêjê û reha wîna av jê diqutê û derbasî mizgeftê dibe. Nekirine tiştekî. rûniştiye, ji wan re dibêje, Yedxulu l-ane aleykum reculun min ehlil cenne. Mirovekî biheşt dîsa çav hemû derî mêze dike. Dîsa nefsa zilam bi nefsa şekir bi nefsa heyetê. Roja sisiya dîsa nefsa meselê, nefsa zilam bi nefsa şekir bi nefsa heyetê. Abdullah kurê Emr ibn el-As her sê roja ji wir bû. Wextê ku civata Pêxember aleyhî selatu weselam xilas bûye, gaye dû xwîz da.